Belê temaşevanên ezîz di bernama sernamê de di beşa duyem de dîsa em werene. Berî dubare berî navberê Keke Îsa ji me re stranek got bi rastî dilê me heland. Yanî qetlîam û zulmê ku li vê gelê me hatiye kirin ji xwe berî niha jî tê hate gotin ku bi van strana îro neqlî îro bûye û vêya derketiye holê derketiye meydanê. Berî ku ez vegerim bi rastî ez ê vegerim ser stranê ji xwe ez ê bipirsim. Belê berî wêna mamoste Mihemed behsa tê van strana kir û behsa Geliyê Zîla kir û behsa tê hîn zarokatiya xwe ku mereqa min kişandiye bê ev Geliyê Zîla ku ye ev qetlîam li ku çêbûye. Kerem bikin çawa ketin yanî vê lêkolînera vê demê. Ji xwe bi rastî înşallah di pêş de bername xas ji bo van lêkolînê û em ê amade bikin. Îca kurtayî kerem bikin. Ev stran ku tên gotin heqîqeten ana ku Kek Îsa programa berî viya de ku me got tarîhkî bûyerekî ji me re dibêje yanî tarîhekekî ku zulm çêbûye. Yanî mesela zulmekî bi çi şeklî Şêx Ebdurehîm Birê Şêx Seîd Efendî ye û yanî însanekî wisa donanimlî wisa însanekî alim, zana û eskerî yûnî wî tarîh dibêjin ez viya nabêjim ê ku wî nas dikin û tarîhê ku wî yas kirine di nêz de yanî genel qurmay başqaniyê hereketa qiyama Şêx Seîd viye. Yanî wesfekî wî wisa heviye. Însankî ew qas değerlî viye ka Di ber ji ber zulma Cumhuriyetê û wê çaxê yek te dî Musulmana însanê ku dev ji dînê xwe bernedan, dev ji Îslamê bernedan, rabûn qiyam kirin, kompîla wana ku qetil kirin, ewana jî cî ji wan re nema çûn Sûriye, xwe avêtin yanî meselekî meselekî pir zêde binê xetê jê re digotin. Binê xetê dibin. Binê xetê digotin li wê derê ew der jî di destê Fransa de bû, diçin xwe davêjin bextê Fransa. Belê. Yanî te dî tarîhekî çiqas acî verîcî ye. Yanî gere em viya zanibin. Xwedavên bextê Fransa, Fransa wan dihevîne. Paşî sebiyê wan tên kuştin, eqrebayê wan, belkî zarokê wan, pîrekê wan li surgunê ne hatine kuştinê. Dilê wan bar nade ku li wê derê di rehetiyê de bin, car din tên. Pey heyfê xwe tên yanî. Tên heyfê xwe bistînin. Îdî însanê ku ji qewmê xwe re jî xayîn geriyane ji xwe ev belkî di pêş de li ser van xayîna zêde yanî diha bêtir em bisekinin ama ew însanê ku xayîn geriyane û îxbara qewmê xwe kirine û rakirina sîlah bi eskera li pey qewmê xwe geriyane û paşê dewlet jî hikûmet jî qîmetkî değerkî nedaya wan fena paçawrakî avêtiye goşekê heta belkî hinkiya kiriye hefsê hinkiya şandiye surgun. Evana du wan ketine, îxbara wan kirine di nava Bismil û Batmanê de li wê derê di kêleka rê ana ciyê wî belî golekî jî li wir heye qebrê wan li wir in li wê derê esker dor li wan digirin di nav genim de te dî çawa di stran de derbas dibe germa hezîranê û ku genim jî artiq hişk bûye dor li wan digirin û bi sîlaha berî hev didin, ew jî qarşêlix didin. Dinihêrin ku wê teslîmî wan nebe, dor li wan digirin, agir berî genim didin, dişewitînin yani. Însanekî Şêx Mîzbeh tenê ji wir difilite, ew jî tê Heşterê, gundekî Farqînê ye, li wê derê dîsa xayîn pê re xayîn digerin û didin destê esker, esker dîsa wî jî li wir dikuje yani. Zaten fewta filta wan tune ye. Îca ev stran Di zemanê çûyî de jî, di biçûkiya min de jî û piştî ku îmkana min çêbû û gazetecîtî jî tedî Çawa bala we kişand wisa, çawa hûn ketinê ew bişe xerîb? Bi viya eleqedar e. Süreklî mereqa min ew bû û hîç min ji bîr nekir van eziyetê ku van tiştê ku derbas bûne. Yanî strana de wisa bi şeklekî dibêjin tu zen nakî, tu texmîn nakî ku Evana ji hewayê dibêjin yanî vana ya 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 giranin ew zulm merod bê eceba gerçekten yanî ev zulm hatine kirin yanî ama wexta ku we lêkolîn kirî hûn rastî yanî carna mer dixwaze rûnî li berê bigiriye ew qas eziyet hatine kirin ew jî sadece bi qasî ku wê tarîhê û wê zulmê di stranekî de cî danêkê yanî ew qas çend kelîme di stranê de di stranê de jî Di tarîhekî ewqas. Yanî kûr tu nikarî tevî di strana de cî bidî yekê. Ama örnekekî dane mesela di nav genim de meriv însana çawa dişewitîne. Se pîrek sebiyê ber pêsîrê tu pîrekê dikujî sebî li ber pêsîrê yanî evana dîqeta min kişand we li ser sekinîm û xweda jî kir nesîb îmkan jî çêbûn. Yanî ez çûm ew însanê ku bîzatihî eynen ev geliyê zîla ev pîreke ku miriye û sebiyê wê li ber pêsîrê xwestiye pêsîrê bimije û ê yekî ku jî di nava xweyînê de deh salî 12 salî wê çaxê birîndar li ber çavê xwe dîtiye yanî wextê ku min wî însanî da xeberdanê ez gihîştime hê sax bû sê sal berê belkî çar sal berê wextê behsa wê meselê kir min got ecêba evî însanî gotiye ku stranbêj jî li balê li ber yaz kiriye. Yanî çûm gihîştim qeynaxa wî. Yanî min bi çavê xwe dî dê diyê miribû sebî li ber pêsîrê bû û balî min de dihat ez berpê diçûm ez jî birîndar bûm di nav xweynê de. Ez berpê diçûm ditirsiya diçû xwe davêt sînga diya xwe ama diya yê miribû. Rastî yanî lêkolînek ji jalî tarîxê ji jalî dîrokê ve muhîm e ji ber ku merov paşiya xwe hafiza xwe zanibe. Sêde berê ez derbasî we bim ez dixwazim ji kekê Îsa li ser vê strana ku tê ji me re got berî wê zê piştre we zê dîsa gotinê bidimê. Ev strana tê wekû Şêx Misbah wekû Şêx Ebdurehîm yanî bi kurtayî wexta ku ji me re Bêjin çi tê dibêje gal gal. Yani vana tabi wê çaxê ku êdî ku evê ku av bi wan germ dibin. Ku serok û reîs ji wan re dibêjin karin însana yönetmiş bin wê çaxê vana tev qatliama de derbas kirin. Şêx û alim û mela û begler e evana tev pirî îdam kirin. Xwestin kerî bê şivan. Bê şivan hîştin ji xwe. Vücud bê serî. Evana aneka stranê berê de ji xwe tev tê gotinê yanê. Yanê ku dibê îşte şêx û alim û mela û beglerê me evê ku kuştin, evê ku îdam kirin, evê ku mane di îfadê de ewana hanê ka tev ew kirin û evê dinê ê ku man jî sirgûnê batiyê kirin. Evana hanê ka jî tabî ji ber ku sîlahlî bin vana hanê ka mervê wan hebûn. Evana êdî derbasê binê xetê bûn. Binê xetê wê çax birakê Mihemed jî ku wê çaxê di binê ew ka mahiyeta Fransa da bû. Êdî li wê derê dîsa tam teşkîlatekî wisa xweşik çêdikin ku êdî bêne memleket yanê ku li wan ew ka wan heyfa yanê ew bikin. Êdî ku têne wê derê reht dibin, pirî ku reht dibin êdî nava genim da di nava genim da radikevin. Dime îstîxbaratê wan hebûne ji van xelqê me yê xayîn yanê îro jî belkî hene miheqet di nema Şêx Seîd de jî eynî ew hebûne. Êdî vana anêka şikayet dikin, dibê wa di nava genim de ne û dor li genim digirin, ewilî taramîş dikin tabî li hev dixin û piştî bala xwe dinêkê ku nabe, êdî agir verê genim din, vana tev dizikê ne ku ew bi tenê bûne, ew her çar tenê nîn bûne, van her çar e merivê belî başlî bûne yanê. Yani qayde. Leşker hevalê wan pir bûne, ne ku vana tenê bûne yanê. Hevalê wan pir bûne êdî ji ber ku vana yûneticî bûne. Navsere bûn. Navsere bûne yûneticî bûne navê vana haneka derketî yani. Yani belkî bi seda dûr navê genmê hatiye şewitandin belê ji ber ku vana xuyanî bûne ev di stranê derbas bûne. Bi rastî yani qetliamek mezin e. Sêda vegerin we. Bi rastî tê me me got ilm yani tê ji xwe ilm ilm jî bê sînor e. Yani ilm ne ilmê dînî bi xwe tenê dîrok ji ilm e wek têna çawa em ser van qetliama li ser dîrokê em me xeber da îca wek hedîsê pêxember aleyhi selatu weselam ayet hene. Di vî warî di gelek hene ji xwe belkî di bernamakê di mere nikare teva bînî ziman. Mesela pêxember aleyhi selatu weselam dibe el ulema û weresetul enbiya. Alim dibe warisê pêxemberan e. Hedîsek din di Dibe emîndarê pêxemberan e. Di hinek hedîs nî di pêxember aleyhî selatû weselam dibe alimê ji ummeta me di derenca nebiyê Benî Îsraîl de ne. Ji xwe di Qurana pîroz de ayetê ku behsa alima diku wan dipesinîne malûmê we jî we jî xwendinê gelek in. A yekemin ji xwe ayeta yekemin mesel ser xwendinê ye. Belê li ser xwendinê yî li ser alim ge Xweda Ezze we Celle dibê ji ehlê ilmê bipirsin. Pesnê alim hat Quran û di sunnetê de tê dan. Alimê Îslamê di dirêjiya tarîxê de her yek di dema xwe de. Ala tewhîdê hilgirtinê bi ezm û qirar berxwedanek di esra xwe de li dar xistine di hinek serdema de ev berxwedan ilmî bû di hinek serdema de şûr bû di hinek serdema de munazara bû di hinek serdema de nîqaş bû di hinek serdema de herba germ bû lê belê di tevê serdema de alimê îslamê ê ku hem li Herêma Kurdistanê hem jî li herêmê dinê yê cuda her yek di herêma xwe de ala tewhîdê hilgirtine, xebat kirine. Piştî xwe nobeta tewhîdê teslîmî ya telebê xwe kirine ya jî teslîmî hinek alimê de kirine. Li Nepalê, Nepal dewletek nêzî Bangladeşê yî, di hidûdê Japonya û dorta wê û Bangladeşê de yî. Yanî dewletek rojhilata dûr e, belkî we jî şopan. Çend roj berê Mislimanê Nepalê partiyek siyasî saz kirin. Ji serokê wan pirsîn got Îslam çawa hat Nepalê, hûn ji ku derketin, yanî Nepal dewletek xeyrî Mislimayî. Got wela em ji Seydayê Mewdûdî yanî bi xêra berhemê wî, bi xêra kitêbê wî got me Îslam nas kir. Yanî her alimek di herêmekê muheqeq ya bûyê wesîla hîdayeta qewmekî ya ya dewletekê ya gelekî di herêma xwe de her yek ev xebat kirine. Ev alim û zanayên ummetê ji atmosfera me yî manewî re bi rastî wekî buhar anîne atmosfera me yî manewî, barana rehmetê barandine bi ser ummetê de. Îro jî heger ne ji alim û şêx û zanayê me be, bi rastî ummet wek gewdekî bêserî wê bimîne. Ji ber vê Xweda tu qewma, tu mîlleta, nexasim mîlletê Îslamê li tu coğrafya bê seyda, bê alim, bê şêx nehêlê û umrê seydayê me jî dirêj bike Xweda Azze we Celle. Ji vê hêlê dê bi rastî jî alimê Îslamê her yek di herêma xwe dê bûyê tav, xelqê xwe, gelê xwe ronî kiriyê. Ew nobeta tewhîdê neslan bi neslan teslîmê hev kirine heta gihandin roja me. Rastî Seyda di beşa yekem de wexta te gotin ji mamoste Mihemed Sen te gotinek got bala min pir kişand bi rastî gotinek hem kûr e hem jî dagirtiye tarîxa me ji me dizîne. Em ji tarîxê dizîne. Me ji tarîxa me dizîne. Yanî ku mero ser bifikire çawa tê hadê tarîxa me ji me dizîne me fêm kir me çawa ji tarîxa me dizîne. Tê wek şêx û alimê me zanayê me tê ku duriya Pêxember aleyhissalatu vesselam de li ser dînê Pêxember aleyhissalatu vesselam de dîrok nivîsandine destan nivîsandine belê îro ku çawa îro li xwe dimeyzênin li Kurdistanê dimeyzênin yani di xusûsiyet li Kurda dimeyzênin ji alî îslamiyetê ve yani alîkî em ji dîroka xwe bêxeber in. Em qetlîam û zulmê ku hatine serê bav û kalê me em ji wan bêxeber in. Yani yani em ew ji me dizîne. Yani ew dîrok ji me dizîne û ew dîroka goteyî pêş de bi navdar em ji wê dizîne. Yani me ew rê şop me neşopandiye. Ji wê aliyê gotinek dagirtî bû. Îca keke Îsa dîsa got vegerin we li ser stranbêjê li ser dengbêjiyek tê di welatê me de yani muhîma ehemiyeta wê ne. Tê me got dîrok wexta tê ji ber got nivîsandin û mekteb û dewletê tê Kurda yanî tê ne avayî bûne. Ji ber yani hem qedexe ji alî kî ji bo ku dewlet ne avayî ji tune bûn ev dîrok nehatiye. Yani dîroka nêz jî nehatiye. A dûr kêlekî li alîkê. Stran ji wê aliyê ve bûye ji bo ku ev dîrok bê muhafazekirin yani bûye wesîle. Wekî di ehemiyeta stran kilam wekî di mesela mero tê wexta tê li ser miriya dîsa ew jî dîsa wesîla kilam. Yani çi etkiyayê wekî di toplumê di civakê di Kurdistanê de? Ana li zamanê berê yani gava ku dawet jî özellikle toplantî gava ku çêdibûn yani ti dawetekî bê dengbêj bê stranê dengbêja ti dawetkî tune bû. Yani berê tedî ana saz mazê me ku ana ew dikin van tişta tune bûn. Feqet bi tunî dawet ti dawetekî ku yanî stran dengbêjî ku tê de tine bûya tine bû. Îja evan dengbêjiyê ku hatine gotinê ji vana meriv bala xwe dide kê tev sîrayeta wê zulma ku hatiye kirinê tev wê sîrayetê ye. Yanî ew derdikeve meydanê. Eceb ji xeyrî mesevan qetlîam û zulmê hatine kirin. Belê. Stranên ku têyî di civatê de civakê de derketine pêş wekî di yanî hene yoxsa ev ê ji ber van qetlîam ev pêş derketin pêş. Hinkî stran hene mesela di navbera eşîra de li hev xistine, eşîra li hev xistine. Yani epeyki insan qayde cehaltiya ber de yani insan ji hev û dinê kuştine wî ya ji wî kuştiye wî ya ji wî kuştiye ewana jî hene. Feqa wana haneka ji ber ku yani di toplimê de ana ku em bibêjin jî ew ya haneka di toplimê de yani kînekî wisa dide kirinê. Mesela divê eşîra mala Ramo, eşîra mala Dîbo, eşîra ser cehaletê vana belkî bi deyheba û bi 15 heba ji hev dinê insan kuştine. Yani gava ku meriv vana haneka bibêje car dinê wan birînê wan teze bi mer dibe sebebê wê fitnê. Ji ber wî hewayê me vana haneka tevvekî ew kiriye. Me vana Em jî gihaştin me li wana guhdar kir li bandê wan hinek eşîr pir bilind dikirin stranbêj hinek jî pir nizm dikirin. Yani Ayca dibû sebebê kînê ji ber wî haway me bala xwe da ku ev ya nika yani guneh e yani. Belê. Yani gava dîsa jî qatliamekî wisa gava ku çêben navbera eşîra da meriv dibe sebeb. Belê. Ji ber wî haway evana hineka Yani Xwedê ji Müslümana razî me vana tev rakiriye. Ew çax sanat bû jî kekê Îsa. Ew çax ev stran bêjtî jî sanat bû. Sanat bû lê? Wextê ku însanekî merivkî wan dihat kuştin ya yanî qezakî çêdibû, durumekî wan çêdibû, diçûn stranbêj didîtin pere didanê li ser merivê me stran bêje. Yanî ew sanat bû. Yanî bi vî şeklî ew çax Yani ana qediye ye, ana qediye ye ama wê çaxê bi wî hawayî bû. Wekî dî jî ev stranê li ser te dî çawa ana wekî dî jî ev muzîka cehaletê heye. Strana ceha li ser pîreka, li ser zewacê, işte li ser revandina yani ser pîrekê bi merd hatin gotin he. Li ser wana jî insana gotiye. Ê ê ê wisa jî hene. Ê wisa jî hene yan li zeman. Îca em wana nabêjin. Wana hanêka me tev ji ew kiriye analîz kiriye tiştê ku di nema Cumhuriyetê vir de hatiye kirinê wê zulma ku hatiye kirinê li serê misilmana û li alima û li şêxa û li beglera û ew sirgûnê ku hatine kirinê me ev ya hanêka tev analîz kiriye em ser wî dibêjin. Peki niha çi amadeyî? E daira meşru de yani. E. Kerem ki niha Xweda ji wa razî be. Jana stranek ana em bibêjin ew ya hanêka li ser mala Seyîdxan û mala Emer wan. Têdî zemanê ku dibê mifetişê umûmî, mifetişê umûmî ji İsmet İnönü re dibêjin. Wê çaxê mifetişê umûmî ye tê vê bilgê tev teftêş dike. Têdî di kilama Geliyê Zîla de jî derbas dibe. Dibê Xwedê xira bike mala mifetişê umûmî ya. Dibê ku çawa dibê emir daye dewrêş begê ew qatlîama Geliyê Zîla ku êdî çêdike yanê. Temaşevanên ezîz hûn dixwazin sêdam hatin nêzîkî dawiya beşê dawiya bernamê ez bernamê bigirim bila keke Îsa stranê xwe bêje û em ê bi şeklî derê. Temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bernama xwe sernamê keke Îsa em ê em ê ji we biqetin. Kerem keke Îsa. Xweda ji we razî be înşallah. Û îcarê ku vana haneka derê Îranê ji wan re vekirî dimîne. Êdî vana haneka wek derbasê Îranê bibin. Ev ya digirim. Na kerem bikin dest pê bikin stran xweş. Êdî derbasê wê derê dibin. Şahê wê derê êdî wan hewşekî toplanmiş dike. Piştê ku di wê hewşê de toplanmiş dibin êdî jê re dibêjin Tumen Komutanî navê Salah e. Salah. Ew ya hanêka li ser bitûnî li ser wê hewşê, hewşî genîş e, mezin e, ser wê derê top û mîtralos û axir makîna qurmîş dikin. Êdî Keremê Qulexazî û jê re ji mala Seyîdxan wan ew pêşîkêşê wan, şêxê wan jî hebe bi wan re. Êdî ji wan re dibêjin dibê tivingê xwe deynin dibê, dibê tivingê xwe deynin, dibê piştî wî dibê werin dibê em bi hev re guroşmîş madem sixinmîşê me bûne. Tivingê xwe deynin, bê paşê were em bi hev re guroşmîş bibin. Di binî de yanî hikûmeta TC û wan dême di binî de hev û dinê dîtine, gotine tamam derê xwe li wan veke, feqet gava ku ketine wê derê îşê wan biqedînin. Êdî vana nika dibên tivingê Xwedê ne em werin gurişmiş bibin. Êdî keremê evê bîna keremê qulexazê wan ku vana nika rêhberê wan bûne, pêşîkêşê wan tevê irz û eyanê xwe û zarok û sebiyê xwe tev çûne. Çimkî fermana wan kompîle derxistine. Yanê kîja biqefêne yek hebkî naylin. Heywanê wan tiştê wan tevekî maye ji eskera re. Tev ji wan re maye. Êdî piştî dibê ku eger dibê me sîlahê xwe daniya, me sîlahê xwe me li Tirkiyê sîlahê xwe daniye, em çawa sîlahê xwe datînin? Êdî ew emir tumen komutanî ku dibêje ji eskera re dibê dibê gava ku birincî emir değil feqe îkincî emir dibê gava ku hat dibê hûn ê teva taramîş bikin. Îca ev ye hevalkî behs dikir Xwedê ji wê ji wî tev razî be. Digo yekê mervê wan e ku eynî wê meselê dîtiye. Îca wî digo digo eynî tediya havînê kereng hûn zanin çi ne ne wisa kereng. Yanî gava kereng tediya hişk meriv gava ku hişk dibe û gava ku ba lê dixe ya babrûs ku jê re dibêjin. Tediya kereng ku çawa li hev û dinê diçin û tênê dibê eynî vana zarokê wan hespê wan dibê eynî bi wî şeklî dibê li dora hev û dinê çûne gava ku çar alî gava ku wan taramîş kirin. Îca ana li ser wî em ê bêjin înşallah teala. Bismillahirrahmanirrahim. Bê axa û heylimê lim limin Bê maqul û heylimê lim limin Asyayê bi sê dinga van dikirî gote Besrayê lê dayê rebinî sibingî şerekê li me çêbû qaleka li me qewimî li sûra vî gawirî sala li hewşa vî kafirê mirtiman dayê rebinê li ser kaniyê. Xwe bidê ji gavên dima bi ser serê me de tê hurmîna tometika vî gawirî neminim sewta boriyê. Lewale dîn duşman e ji gavên dima gule û barû da bi ser serê me de dibarîne fena nû tabiyê. Li me biriye deqa û molet û nade min da te eman û tu saniyê. Besrayê gote fersende mala te xirab e, te digo roja li min bixewim ez fersende me ez fersende me. Ez ime bavê elfesya siwarê ez nawirim xwedanê ku cû ça piliyê me li welatî dordincê ordiyê de mêl ser min re eqe tune ne. Fersende gote Besrayê agirê kulê bi beyta mala bavê neketê. Lewle ev ya ne şerê Hesenan e, ne şerê Heyderan e, ne şerê Cibiran e, ne şerê doza bavê eşîran e. Li hewşa evî kafirê emir tûman e, di sêr bikem ser serê me de tê leqeleqê axir ma kîlyan e, hurmîn û gumînê gulê topan e. Lewle li me biriye deqa mewlet û lade me de di sanî û tu eman e. Lê îro cinazê Silêmanê Ahmed Komê Hesena li pêş çavê min e. Heyfa min e li kuştina Silêmanê Ahmed Komê Hesena ne. Li heyfa min a têl wê hefê ji gavê diva min dî ser milê vî zilamî. Li vekirin şan û nîşan nûr tim ulemetê Hemîdiyê. Axê axa wele nabî. Xim bile nabî Eşer girane ser mirê keremê qule xazî mêrekî mêrxaz bi sêgula birîndare tucar û tircara jê eve nabî. Dibê cabikî nebxêrê ji mirat geş kafiriya Îranê le îro sê roj û sê şevê irz û eyanê mala Emer serpişta hezîn û marê kemanê firseta xwe nabînê sitar tinîne lê peyavî Kerem digote ez kerem bim, ez kerem bim, ez berxê mala Emer bim, qaçaxê Romê bim, firarê dewletê bim. Kerem ban dikin Evdal mal xirab e, merd û peyayê mala Mistefa Axa du tayê bi tenê bin, ji mala Evdalî Mistê bin. Bi yekê fenan û mala Emer vê mala Gulî bi xurb û heval bin. Di sêr bike li me û li vê zilmê çar tixayê qeceran û sêrbaz û papaxgenî. Levînin derê qonaxa li me bigirin ji me herdu malê gulî bi xwe re bibêjin lawo tivingê min ê xwe deynin teslîmê nê çilkê me bê way way maxayê axa û delêxên bavê bavê min û ew lêxin. Qayişê mîra di sistim ye ji stiyê xwe da bînin qûndaxê mar têlyan kuç û ça pilyana li erdê xin. Ew nizane em hine berxê mala emirin qaçayê romê ne firarê dewletê ne têjikê şerîetê. Ji bav û kalê me da biçik û mezinê me rabûne ranebûne emirî du can fîdayê mala şêxin min got Ay way way waxayê. Hey hey Bê axa û heylimê Xillim limin Asya ê bi sê denga ban dikirî gote besayê lê daye rebinê sibiyê şerekê li me çêbû qaleka li me qewmê li sûra vî gawirî sala li hewşa vî kafirê emir tuman dayê rebinê wa bigere way way waxayê li me dê qerebaliqe çêdibû ey yeqîn şere teyrê ecelî ser serê Silêman Ehmed komê Hesena etev digere. Besrayê Asyayê bi sêdinga bandkirî Besrayê dergûşa milê telawînê ji nava vî şerê derkev here. Bi dî Besrayê gazî kir ku Asyayê tu çawa ji min re dikî kelîm û qisedanê were. Dergûşa milê milawînê bira li dora ên û eşîra mala Emer her du peyayê mala Mistefa Axa etev bigere. Besrayê got fersende mala te xerab e te digot roja li min biqewime ez fersende me ez fersende me ez eme bavê elfesya siwarê ez nawirim xwedanê ku cu ça piliyê me li welatê dordincî ordiyê de mêl ser min re eqe tune ne fersende got Besrayê agirê kulê bi meyta mala bavê neketê La wele ev ya ne şerê Hesenan e, ne şerê Heyderan e, ne şerê Cibiran e, ne şerê doz de bavê eşîran e. Li hewşa evî kafirê emir tuman e, di sêr bike zalimekî dîn duşman e. Ji gavê diva li qarişî şerîeta Nebî Mihemed sekiniye ji me re dixweyne meydan û ferman e. Cinazê Silêmanê Ahmed Komê Hesena li pêş çavê min e, heyfa min e li kuştina mêran û şêra. Li heyfa min a têl wê heyfê ji gavê dim we ez ê bi sêgulê tometî gavê kafirî birîndar im. Li ez ê dikim nakim telîka min e şedêl min nagire. Way way maxayê axa wele nabî bile nabî. Eşer giran e ser min keremê qule xazî mêrekî mêrxwaz e tê kuştinê tu car û tu zemana jê eve nabî. Dibê cewabekî nebxêrê hatê ji kafiliya Îranê li serê sê roj û sê şeva irz û eyanê mala Emer ser pişta zîn û mare kemane firseta xwe nabîne sitar tenîne lê peya bî. Kerem digot ez kerem bim, ez kerem bim, ez berxê mala Emer bim, qaçaxê Romê bim, firarê dewletê bim. Kerem bankirî got ya Evdal mal xerab em her du peyayê mala Mistefa Axa du tayê bi tenê bin ji mala Evdalî Mistê bin. Bi yekê fenan û mala Emer vê mala gulî bi xurba heval bin. Di sêr bike li me û li vê zilmê çar tixayê qeceran û sêrbaz û papaqgenî derê qonaxa li me bigirin. Ji me her du malê gulî bi xurba bibêjin law tivingê min ê xwe deynin teslîmê nê çelikê me bê maxayê delê xin bavê bavê min û ew lêxin qayîşê mîratê sustim ye ji stiyê xwe da bînin qûndaxê mar têlyanê ku cu çapa li erdê xin Ew nizane em hene berxê mala emirin qaçaxê romê ne firarê dewleketê ne têşkê şerîetê. Ji bav û kalê me de biçik û mezinê me rabûne ranebûne mirîd û can fîdayê mala şêxin bi goy way way waxayê hey hey xayê.